wiha di van kêliyan de cenazeyê siyasetmedarê Kurd Salih Muslim digihêje bajarê Qamişlo. Bi hezaran xelkên bajarê Qamişlo di pêşwaziya wan de ne. Ji Kurdan, ji Ereban, ji Suryanan, ji hezkirên Salih Muslim ku ji bo doza Kurdî ji ciwantiya xwe ve dest bi vê xebatê kir heta roja îro. Îro jî ji aliyê hezkir û dost û rêhevalên xwe ve têye pêşwazîkirin. Kerwanekî dûdirêj e. Niha digihêje bajarê Qamişlo. Hevkara min dîmen bi dê xuyanî kirin. Hejmarekî gelekî mezin ji xelkên Qamişloyê niha di pêşwaziya wan de ne. Siyasetmedarê Kurd ku cenazeyê wî ji Başûrê Kurdistanê bajar bi bajar anîn û niha jî derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe û digihêje bajarê Qamişlo. Salih Muslim Hevserokê Desteya Rêveber a Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, niha digihêje bajarê Qamişlo. Rêheval, dost û mirovên Salih Muslim û hezkir û dostên wî niha di pêşwaziya wî de ne. Bi hejmarekî mezin ji xelkê niha di pêşwaziya siyasetmedarê Kurdî ku ji bo doza gelê Kurd û mafê gelê Kurd şer dikir û kar dikir, niha digihêje Qamişlo û bi merasîmeke bi heybet dê sibe xatir ji Qamişloyê bixwaze û ber bi Kobanê ve biçe.